Gudên birêzan berdam li pêşkêşkirinê bernameya Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Derbarî rewşa herî dawîn li Kobanê, şerê li dijî çekdarên DAIŞ'ê, rolî pêşmergeyan û hin babetên din em ê hevpeyvînekî tevî pijîşkê hêzên pêşmergeyan Doktor Îzedîn Temo bikin ku ew niha ji nav Kobanê tev me ye li ser xeta telefonê. Kak Doktor Azedîn roj baş, spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev Radya 2000 FM li Sydney Australia. Piştî hatina hêzên pêşmergeyan li nav Kobanê û şerê li dijî çekdarên DAIŞ ya ku nêzîkî du meh in berdewam e, gelo çi guhêrankarî li ser meydana şerê cî girt? Roj em wextî ku hate Kobanê, Kobanê gelekî yek du roj mabû ku bikeve yanî. Dar gelek zor kiribû li ser hêzî YPK'ê ji ber ku ew ne hatibûne dorpêçkirin. Ji hêlek li Tirkiyê û ji hêlê din de jî DAIŞ bû. Û ew hêza hêzekî bi quwet e ne ku lê biquwet in, berxwedaneke mezin kirin. Hêzekî di ser kêrê di dîrokê Kurdiyê ti carî kesekî hûn ber xwe nede. Yek çekî xwe tune bû. Em rojekê gihîştinekî ketine Kobanê. Bişkî hate guhertin, her xet bi xet ber xwe da û DAIŞ dûr xist. Em hîro di Kobanê wekî hêzî Kurdî ne li hev dirin. Hêza Pêşmerge û hêza YPK û YPŞ em li hev dirin wekî hêza Kurdî kar dikin. Rewşa me jî hîro gelekî baş e yanî. Bi vî rengî em bi Tirkî dibêjin. Ê baş e kak doktor niha rewşa herî dawîn li Kobanê li çi qonax de ye? Niha li gorî nûçeyên têne belavkirin ku dibên pêşmergeyan û û şervanên PYD zirarên mezin gihandine çekdayên DAIŞ ewna ji beşekî mezin ji Kobanê derxistine niha rewşa herî dawîn tu niha li Kobanê rewşa herî dawîn çawa ye? Niha li ku ne? Rewşa dawî wela ku piştî em hate Ew diçûne bavon nêzikî dergeyeke di navbera Kobanê û Tirkiyê de bûn. Belkî li şerq li hêrê rojhilat li camê Hezeşê de bûn ewana belkî 200 mître tune bû. Ji wê dima dest pê kir hêrê rojhilat Hepistanê nêzikî Heşê Firat ve dibêjin Hezara Elwaze dibêjin çi dûr ketine. Êra belkî baş di Kobanê dizanin. Zahêrê Embaza Avak serê Heleb di pêş mesrefê rê de ketibûn hetanî sahê fikrê û ew rê ku dijî hingê ser li Uşar ê çerkî de. Wê derkê me hetanî we deran birin û paşê derxistine. Hetanî nêzîkî ew Kurdistanê bî ji şêrê xerbî de şerê 48 nêzî ji wê de û berve Elbada birve. Hêzê şexsî jî bibine. Yani bibêjî heta nêzî ne eger berê bekene em bêjin wana dest xwe dabû ser hezî heftî zêdetir ji Kobanê. Lê tenê bêjî hezî heştî dest nede yani. Va me gelekî ama derxistina. Wekî Amerîka dikarin li şûna dixine bi tersîb bi me re yani em dibêjin kê derkê xer kê derkê nexine li ser erdê jî yekekî yekekî xwe bi quwet kir hêzî xwe bi quwet kir em li ser erdê pêş dikevin û me jî wekî hêzî îslam em yarmetî wan dikin lê dixînin li şûna diyarkirî. Sê tiştî girîng in yani hêza îsmet ev e pêşmerge û li ser erdê tê pêşketin hêza YPK YPŞ û li Firekî Cengî Amerîkî bi tensîr bi hevdira pişt wan pêş dikeve înca bi ser wan pêk dide yani ku karî hêz DAIŞ dikeve de bi rengekî dê pêşkiriye. Ê baş em na kek doktor na em tu pêşerojê Kobanê çawa dibînî? Gelo tu bêjî rast li van demekî nêzik Kobanê ji DAIŞ paqij bibe û milet vegerê cihê warên xwe? Ê na em piştî ku hatin yanî yok ku tensîr me hevre pê kir ku ama Kobanê rêzgar bibe. Em li ser demê nesekîne em bêyane em sire bikin ya diktor bikin ama ku em kerî şehîdê me bin bes wekî pir şehîd de ye û wekî ku em kerî em rehet rehet. Korona rêzgar bikin. Her kes li dinyê zanê şerê korona çi şer e. Şer ku te korona gava malekê ku rêzgar bikî serketinek mezin e. Ji ber ku şerê korona nebe şerê korona, şerê korona beramber hêzekî herî xirabî di dinya de ye, ew jî ku DAIŞ e, ew jî gelekî îtîmad li ser Tirkiyê li ser qenasan dike. Yanî ne ku Kobanî di destê wan de ye. Yanî ême şûnê ku em tê de Kobanî milete xelke gişkî tê de ye, jiyanekî temamî ye. Beramber me ew ew xetî ku em li rê hatine ewna qenasekê ne li paşa qenasanê boş be. Yani bînê ku niha mesela ew Davud heftase şerî gerîlan dest pê kirî ku ji re têne wana. Derketin ji re tam girt niştanî ew kesî ku li ser gîtî niştanî bû berê jî tê wana lê negirtana niştanî yanî niştanî ser awayekî nekene şehek nekene derketin em bilê wan pêştî kir ji erdê Ewani her du ku li paş wan gerîla derketin. Yani şerê gerîla yani hêzê YPG YPG derketin. Di wir de hatine xap ew tên yani xapandin. Ewani ji para ku zext li wan hatin kirin di nav hane zindan de hatin kirin. Zevê hemû ku li ser wan hate kirin şerê gerîla hate kirin. Ewani ixwa kirin ji wê re kirin jina di bajêr de di wextê. Ama ne ku em bêjin em ku kîçe di demekî zîro vegerin derxînin yanî DAIŞ xwe derxînin xelk vegerê. Ama ku em karibin bi siyasetekê kuştiyê wana di Kobanê de bikuşin xelas kin ji derve de jî sebebxana ji wan re bê. Ama vaya bi vî rengî em diyarina. Ew jî dereng Ew li piştî din ew ê siyasetê em hêza kurdî ku proje em dikine ji ber re ne muhim e kî bibêje eqîle dikine ya cî dikine ya çi dikine. Veya xurtê emeliyetê kurdî zanê. Ew zanê ku çi bimeşin ew dilêşin ji em vê ser lêxebûniya xwe. Paşê em vê jî bi xwe bigerê yanî la şevê dînê xwe şev û berê me tansî xwe jî kir digel em dîsa çend mihra me zêde berî me li vê têxe lêxistin yan jî pêş ketin gelek pêş ketin yan hin 25 şîşanî di şûnekê de xwe me xwe kuştin. Di meselê têzî Fransanayê di hinê xwe sî kes hate kuştin. Yani bi sedan têne kuştin wana. Divê bi vê rengî em zane. Bes Kobanê xelas be, bi Kurdan ewna nikarin bisekin. Yani ku Pijîşkî Hêzê Pêşmergeyan Birêz Doktor Ezedîn Temo ji Kobanê spas bo dema we dayî me û bi hêviya ku li demekî nêzik axa Kobanê ji çekdarên terorîst bihête rizgarkirin û miletê Kobanê vegerê cîwarên xwe. Eger dawî hezekî tiştekî din bo me û guhdaran bêjî fermo. Zor spas ku seba dest a ku dixwest ez bibêjim yanî ê ku herî me îdia dike ku hewlê wan in hewlê xwe li her şûnê tên yanî bilivîn û bavên bo jî dêrêka hewletî di nav bajêr de wan bi xwe wan dikeve du saetê du saetê birîndar dibin heta me deh pêşmergê me birîndar dibe yekî bi sextî birîndar bûye ew me li Tirkiyê amade dike. Tu zanî ku min kete şer şerekî jî bû serî ku Kurdan bûne. Elhamdulillah tevî vî hewî jî êne heta me pêş ve yêne şehîd nebûne. Û ez hêvîdar im ku xelkî me ê gêncî me ku li derve ne dikaribin vegerine Kurdan ho xwe bigihîn vir de hêz yanî Di xetî yekem de di xetî duyem ku şûnê şer wana bi hêzê kurdî dikujin hêzê wana pêş dikevin yanî pêwîstî ne bi gêncî xetî kêzanî heye. Hêvîdarê ku wana karin bi vegere. Bi çend jî nikar rakirin bes bin va nav malê kurdan biparêzin. Pêş spas pê cenabê te. Belê guhdarên birêz we guhdara peyvîna Doktor Azedîn Temo kir ku ew ji nav Kobanê tev me bû ser xeta têlfonê bibûrin deng çikî ne zelal bû çimkî ew li ciyakî bû ku li wir deng zor ne baş bû bibûrin. Hacî Brader û strana Kobanê. Hemî dergan neyar heye mîna teyrên beratane çavê wan ne mana me ye keç û xort rabûn dîlanê govenda şervanên me ye me soz daye şehîdên xwe yan mirîne yan Kobane Koban dilê Kurdistan e ew rûmeta me Kurdan e ala bilind kin ezman e. Berxwedane li Kobanê, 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 Kobanê. Koban kela berxwedanê keç û xortan çek hildanê Warê hemê mûsikê ye û destana keç û xortanê Serok û rêberên Kurda ava kin dewleta me ye Çêkin yekîtî û biratî Ji bo serxwebûna me ye. Kovara min xwe ragirim, Kurdistan li ser agirim, Rojhilat başûr bakurim, Kovana min qet namirim. Kobanê, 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 Kobanê. Neyarên me tev DAIŞ in hemî ji Kurdan ditirsin wê dewleta me çê bibe Serxwebûna Kurdistanê bêhna serxwebûna me tê em ava kin yek dewletê li Koban û li Şingalê hawar gazî ya miletê dengê birader ji dûr tê dengê dilê wî nêzîk e dil tenik û dil nazik e berxwedane li Kobanê Kobanê Kobanê. Brader guhdarên birêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernama Kurdî Radya 2000 FM niha ji Danîmarkê Seroka Rêxistina Mafî Mirovan Doktora Wîdad Eqrawî tev me ye li ser xeta telefona yê jî Wîdad spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî Li Sydney Australia na wekî zanî ji encamê şer û hêrişên çekdarên terorîst ya DAIŞ li ser Kobanê bû sebaba koçberiya bi sedhezaran miletên Kobanê û valabûna bi sedan gundên Kobanê. Êwe wekû rêxistina mafî mirovan rola we derbarî koçberiya bi sedhezaran miletê Kobanê çi bû? Rastî rewşa wan gelek gelek ya diltezên e û rêxistina me het destpêkê de li ser rewşa wan ya rawestayî û me kempînekî ya destpêkirî ya nêvdewletî ku mafê wa bipirsîn. Hewlêt me di destpêkê de ew bû ku Tirkiye sinûrî veketeve û derfetê veketeve bû xelkê wa penabera ew ê li Kobanê û deverê dî jî mecbûr bîn ku mal û cihê xwe vala kin ku mafê penaberiyê jê re bidin Tirkiye de û we bikin ku biçine layê dî da ku bêne parastin. Helbete hûn jî agahdar in ku ev Kêşeka hera serekî bû di destpêkê de di rewşa gelê Kobanê de. Pêngava duyê ew bû ku hewlê bidin yarmetiya mirovatî wekû xwarinê û ew derman û gelek tiştê diyê pêtivî bû wan xebatkarê Kobanê bêne terxankirin. Careka dî kempîneka dî me dest pê kir û me li hemû. Serokê dewleta û wak cêyet milîter yanî ew ê komand wak komand hey û deselata wa ya hey ku ev ê yarmetiyê bigeyne destê xebatkarê Kobanê. Me li we xwest ku bi zûtirîn dem ev ê yarmetiyê bi destê we bigeyînin. Helbeta ew kempîn geleka serkeftî bû em gelekî jê keyfxweş bûn ku ew yarmetî bi destê we gehişt. Niha rewşa Kobanê her berdewam berev nexweşiyê ya diçît. Helbete ji ber ku sinûr careke dî yê dê xistiye û dî fuwa raporta ew ê bi destê me digehin Tirkiye her her berdewam ya rêkê vediketeve bû evan endamê DAIŞ'ê ku li Tirkiye re biçine nav Kobanê û berdewamiyeke zêde bi vî şerey bidin. Rêxistina me hewlê didet û daxwaz diket li hemû serokê dewleta ku fişarê li ser Tirkiye zêde bikin û evan plan û projeyê Tirkiye rabiwestînin ji ber ku ev plane dibine egera wê hindê ku aştî li hemû deverê bête pêşêlkirin û Tirkiye dibe rolekê konstruktîf bileyze, rolekê wetif bileyze ku ev şera berev kûtayiyê biçît ne ku ev şera berev dirêjiyê biçît. Belê. Wekî zanî piraniya mîdyaya cîhanê li va demên dawîn de giranî dane ser rola jina Kurd û beşdariya wan li şerê li dijî çekdayên terorîstî ya DAIŞ ê we wekû Rêxistina Mafê Mirovan rola jina Kurd çawa dît? Belê bi rastî Hêja Mistefa gelek kom di întervîwa de jî ew ê digel min hatîne çapkirin bi taybetî piştî xelatê aştiyê min wergirtî min ev axaftineya gotî û ez dixwazim îj dubare keme ve bi rastî ez hestê dikim ku we serê her kurdekî bilind kiriye. Rola jina kurd ê nav di nav cîvakê de û welê kir ku li ser astê nêvdewletî hemû kes bizanît ka jina kurd dişêt çi biket. Û ca helbete rola ew rola li Kobanê hatiye leystin bi taybetî li Rojava bi giştî rolekê herê serekî bûye jina kurd ku welê biket dîroka gelê kurd Gorankarî tê de bête kirin. Ew dijminê gelê Kurd ew ê hewl day ku dîroka Kurda welê biket ku jina Kurd her gav bête nasîn wekû jineka çewsawe, wekû jineka ku çi tişt pê çênebît. We welê kir kiçêk me yê di Kobanê welê kir ku ev tişte hemû bête gorîn careka dî û qada nêvdewletî pê bihesiyêt ku jina Kurd dişêt çi biket. Serê min bûa bilind e. Ez ez dibêjim bi rastî bi awayekê fermûyî ez destxweşiyê li we xira dikim, ez supasiyê li we dikim bo her rehekê we li kuştinê xilas kirî. Bo her jineka kurd we li Koylebûnê xilas kirî. Bo her bi zarokekê kurda ku wê wa welê kirî nekefte destê eva va DAIŞa da. Bo hemû wan penabera yêt ereb, yêt krîstiyan, yêt ermen, yêt ew ev hemû milete ew ê wa parastîn di nav kempê penabera da di Rojava da. Ew rolê jina kurd leystî. Ew rolê hêzê Rojava leystîn rolekê gelek gelek yê giring bû û tiviya qada nêvdewletî hemû supasiya wa bikin çend ku bi sedan hezaran kes wa li mirinê û li koylatiyê û li te'daya û li komkujiya yê xilas kirîn. Heger hêzek hebî di nav Rojava de yan jî li Rojhelata Navîn ku dilê mirovî yê pê xweş bît ku bişên aştiyê biçespînin, jinêt Kurd in û hêzêt Rojava ne. Seroka Rêxistina Mafê Mirovan li Danîmark Doktora Wîdad Eqrawî em we gelek spas dikin, karê we wî bi rûmet pîroz dikin. Zor spas bo dema beşdariya te. Eger dawî hezekî tiştekî din bêjî fermo. Ez pir spasiyê li we dikim hêja Mistefa û daxwaza min li hemû wan rêxistinêt jina hene di van vê kempîna 25 mehê ku di dest pê ket û di dehê Dîsemberê di kotayî pê hêt. Hêviya min li wa ew e ku jinêt me yêt Êzidî û ew biçîk, ew zarok û ew mêr ew êt Êzidî ew ê destê DAIŞ nûke yan yêta tîne hepiskirin yan jî têne koylekirin û têne kirîn û firotin. Ez tikayê li hemû rêxistina dikim ku kempîna ev sala bê te terxankirin bû wê hindê ku em mafê di va kesa bipirsîn. Çi jin bin çi mêr û bi taybet yêt Êzidiya û bi taybet yêt Krîstiyan çenku gelek kes li van li va her du grûpa yêt nav destê DAIŞê de bi hezaran kesan û ca ez tikayê li wa xira dikim bibine dengê wa. Ew yêt bêdeng in roj û şev yêt nav fişara de. Ew kiçêt Êzidî ew ê niha hatîne xilaskirin dibêjin DAIŞ tedayê li giyanê me diket û ruha me diket. Tikaya min ew e li her kesekî ku mirovdost bît, li her kesekî ku bixwazît li mafa bipirsît, mafêt evan kesa li bîra wa neçin, pêtiviya van kesê bêçare ya bi me hey û heger hat û qada nêvdewletî pirsa mafêt va kesa neket, Kempînê teku yê yê 20 ev kempîna 25 mehê her çi nirxa xwe nabît û ca ez tikayê li we dikim ev îşkenca li ser mirova bête kotayî kirin û ev kese bêne azadkirin bi zûtirîn kat. Dubare spas Seroka Rêxistina Mafê Mirovan li Danîmarkê xanim Widad Eqrawî gelek gelek spas bo dem û beşdariya te li vê pevînê. Pir spas bi we jî. Elma ferman elma ferman elma ferman li serê Kurda ferman ferman Er elma ferman elma ferman elma ferman saete li didyane den kete borîzanan nalîn kete topa ane ser kobaniye bê mij dûman elma ferman Ne me di sûrê de nemaney Dest me da çike nizame Risê salemane Me sepetê xwe de gurlê topan û tangane Cephe li me vebîye law bisêcane Erê em ban dikin gaziya me komewlane Egîtê Kurdan el me ferman el me ferman Li serê Kurdan ferman ferman. Erê me ferman el me ferman el me ferman ey Nemigo gundê me dane ber top û tangane Xaniyê me are berê dane Malê me bû kisib û talane Warê me dijmin ava bû xewane Li me ferman el me ferman el li serê Kurda ferman e Pergalê site bela bê warî wenda Avê nevê rahê dîne neymane delalê bav û diyan ser zêdikê bîna kar û berxane xwîne diherikê tekîba ava çaw kaniyan el me ferman el me ferman e ser he kurda ferman Erê el me ferman el me ferman el me ferman e me digo serok wezîrê Merdogan e bi me re digo em birane Erê tu navê dijminê meyxane qane bawer navê dijminane dijmin çêlikê merane e navê dostê merane me ferman el me ferman me ferman el me ferman el me ferman namûs ketiye bi nigane Kurdê qehreman serî xwe rakin va namûsa we giyane nebûkê kebeb hene vergerine xwediyane gul morê sûrê rezî bûne li ortane Serî xwe rakirin, berî xwe dane dewletê Tirkane, Tirka girtin haftine binî çadiran û kampane. Dora wan te fîke fîka jendermeyane dolyane. Me ferman e sere Kurda ferman e me ferman e. Me ferman e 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 Kurdno me ferman e me ferman e. Ne li hêleke te ye denyan bila zanay Li hêleke xestexana da ci nemane Li hêlekê te ye nale nala egît û şêrane Li hêlekê te ye hawar hawara dayika ane Li me fermane serê Kurda fermane li me fermane. Me fermane me fermane me fermane me fermane keke yekî me berî serî wan me bêxela selehê giran e. Erê bira diye hegît û şêran e min ê. Em digerine nav cinazan em nas nakin em mekî cinazan em mekî cinazê me bê xwedî dimane me fermane sere Kurda. The Kurdish Program, every Thursday night from 8 till 9 pm on Radio 2000 FM. Gotin birêzim berdam li pêşkêşkirinî bernama Kurdî ji Radya 2000 FM dost û hevalê gelê Kurd çalakvan Neîm Ebas ku tê nasîn bi Kaka Heme Ereb. Kaka Heme ji salên heştêyî de li nav pêşmergeyên Kurd li Başûrî Kurdistanê mezin bûye û dostekî herî nêzikî gelê Kurd e ku ew niha tev me ye ser xeta têlfûnê. Kaka Naîm pêşekî spas bo kat û beşdarbûnê ji navten li em got û bêj ê me zor zor xoşhal in ke carekî tir li gel cinabten qisey bikin. Zor memnûn kak Mistefa rêzim heye bo cenabit bi taybetî û bo Radyo 2000 FM و bo hemû caliyey Kurdî li Kurd li Ustralya û Nû Zîlenda û her kesek co li îzgey xoman bibîstî. Zor spas kaka Naîm. Cinabten maweyeke li Dubey ejî û komelgehî Kurd û cinabten beşdarî zor çalakî bûn li Dubey û li welatanî Umarat. Etxwanî Rondknaweyekî derbarê ew çalakî bidî ême û guhdaran. Belê, caliyey kurdî li Îmarat bi rastî çaliyekî zor çalak e و caleyekî zor muhterem e û rê yanî hemû hemîşe li hemû munasebeyeke û li aheng û newroz û bi taybetî li karesatî Kobanî zor dengiyan berz kirdotewe و beşdar bûn li hemû هەر شتێکە کە یارمەتی ئەو پێشمەرگە قارەمانانە دەکەن و خەڵکی کۆبانی قارەمانە دەکەن و بۆ خۆت ئەزانی لە دوبەی جالیەکی زۆر گەورەیە لە مەنتیقەی لە کوردستانی سووریا بە تایبەتی و بەعزی کوردەکانی خۆمان لەوێ هەر بەشدارن و چالاکن. باشم کاکە نایم جنابتان بەحسی کۆبانی کرد دەرباری وەزع و شەرێ لە کۆبانی و چونەی پێشمەرگان هەڵوێستی کوردەکان لە دوبەی و وڵاتانی خەلیج چینی بوو؟ کۆبانی بەڕاستی من لەلایەک لەلایەک زۆر خەمم بوو کە کۆبانی ئاوا هەرەشەی لێکراوە بە کوتوپڕ و بە شتێکی زۆر درندانەیە کە ئەو ئەو خەڵکە فەقیرە کە ئەوە یعنی دەوریان محاسرە بوو هیچ شوێنان نەبوو و ڕێگایان نەبوو دەرچوون بەڵام خۆڕاگری خۆڕاگری ئەو ئەو قارەمانانە کە لە کۆبانی بوون و ئەو هەموو قوتی داعشی کە هەبوو کە حکومەتی بڵێن لە شارەکانی عیراق زۆری گرتووە نەیتوانی و کۆبانی بە تەواوی بگرێتن و زۆر زەرەریان لێکەوتووە و هەمیشە تەبعەن خەلکی خەلیج و هەموو عالەمە زانیەتی کە کۆبانی شوێنێکی کوردستانە و شوێنێکی لە سووریا هەیە لە ناوڕاستی تەبعەن لە ناوڕاستی سووریا لە مەرزی تورکیا بوو. بەڵێ کاکە نایم جنابتان لە ئەم ماوەی ئاخر سەردانی کوردستان باشووری کوردستانی کرد و وەزع لوی چوونی بۆ کوازانی نا شەرەکی گەورە لەگەل داعش چەکدارانی تیرۆریستی داعش بەردەوامە و لە ئەم ماوەی ئاخر پێشمەرگان جەلەولا رزگار کردن چون و هاتنی تو بۆ کوردستانی هەبوو کاتی تل دوبەی بووی؟ بەڵێ بەڵێ من کە چوومە کوردستان بەڕاستی چووم بۆ تەعزیەی شەهید لیوا عادیل کە لە زومار شەهید بوو کە بۆ خۆت ئەزانی زومار یعنی پێشمەرگەش زۆر شەڕی قارەمانەیان لێ کردبوون و ئازادیان کردبوو و لە هەمان کات چووم بۆ بەرگری بۆ بۆ هێزی پێشمەرگەی لە مەنتیقەی نزیکی مووسڵ کە ویستم زیارەتی شێخ سیروان بکەم کاک سیروان کە لەوێ هەموو پێشمەرگەی قارەمانانەکەن و من خۆم کە وەختی کە خەڵک زۆر وتیان هێرشیان کردووە سەر کوردستان گوتم کەس دەرەقەتی کوردستان نایە چونکە کوردستان وەختێک شەری کردووە بە ساچمەزەن یعنی واتە تفەنگێکی زۆر قەدیم بوو و چونکە میللەتی کورد شەرێک دەکا لەسەر حەق کەس دەرەقەتی نایێ و الحمدللە. کوردستان وەزعی زۆر باشە ئێستا ئەر هەئه و سەرکەوتونە ئەکرێتن و ناردنی پێشمەرگە بۆ کۆبانی کە هەموو هەرەشەی داعشیان شکاندووە و بەراستی زۆر زۆر داعش ئەشکێنین لە هەموو شوێنێک و بەداخەوە لە بەعزێ شوێنێک بڵاو ناکرێتەوە بەڵام بەڵام شەرێکی زۆر قارەمانانە دەکەن و ڕێزم هەیە بۆ پێشمەرگە و شەهیدان و هیوادارم بریندارانی هەموو پێشمەرگە چاک بن ان شاء اللە. ان شاء اللە کاکە نایم ئەم جار جنابتان بە سەردان هاتووە سیدنی لە ئیدی دکی لێرە دانشی ناچی دوبەی. وەڵاهی نا وەڵا بۆ سەردان هاتوم لەبەر ئەوە لە خزمەتی جەنابت لە ڕێ ڕادیو 2000 FM ڕێزم هەیە بۆ هەموو جالیەی کوردی ئەمن لەوانەی دە پانزە ڕۆژ ئەمێنمەوە یەعنی هیوادارم ئەوانە بمبەخشن کە نایەم بینم بەڵام هەوڵ ئەکەم هەوڵ ئەدەم کە زۆربەی خەڵک ببینم بە تایبەتی جەنابتان تەبعەن و ماڵەکەتان و بەڵام ئەوە کە نایبینم ڕێزم هەیە بۆی هەمووی تێکرا هەموو جالیەی کوردی گەورە و بچووک. کاکە نەعیم وەکو هەر کوردەکی تە دناسە و دزانە کو جنابتن مرۆڤەکی هەر دلسۆز بووی بۆ نەتەوەی گەلێ کورد و جیکاکی تۆی زۆر تەیبەت هەیە لە ناو دلی هەر کوردەکی تەیبەتە و هەر دۆستەکی کورد بووە و ئێمە زۆر سپاسن ئێمە هیوادان کاتەکی خۆش لە ستینی دەرباز کە ئەگەر لە دوایی لە ئاخر حەزەکی شتێکی تر بڵێ فەرموو. وەڵاهی من شتێکری یەک هەدیە دەکەم بۆ پێشمەرگە چونکە بەڕاستی من لە ناو پێشمەرگە گەورە بوومە و ئەزانم پێشمەرگە چەند قارەمانانە بە ئەم هەدیەی بچووکە بۆ پێشمەرگە هەدیەتی دەکەم کە سروودی هۆکاکی پێشمەرگە. ئێ فەرموو. کە ئەڵێم هۆ کاکی پێشمەرگە شۆرشگێری قارەمان ناوی پیرۆزی تۆیە بووتە وێردی سەر زوبان ناوی پیرۆزی تویە بووتە وەردی سەر زوبان لەنەو گیان و دەروونی چەوساوەکانا ئەژیت هەمیشە هەورێ چەک و بروە و سەنگەر و کەژیت هۆ کاکی پێشمەرگە شۆرشگێری قارەمان. ئەمە هەدیەیەکەم بۆ هەموو پێشمەرگەی قارەمانی کوردستان سەرکەوتوو بن ان شاء اللە وە جەنابیشیت زۆر مەمنونتم و مەمنونی ڕادیو 2000 FM. هەر هەبی و هەر بژی کاکە نایم دووبارە زۆر سپاسی جنابتان ئەکەم. سپاست دەکەم کاک. بەلێ گوهدارên بەرێز و گوهدارە پەیڤîna çalakvan û dostê herî nêzîkî gelê Kurd kak Naîm kir wekû me got kak Naîm xelkî Besraye lê ew her li nav Kurdan de mezin bûye û Kurdiya wî wedî çixa wî baş e û dengê wî zelal jî her tim baş e. Kobanî ne peyv ku şaş bê nivîsandin, ne dirûşm e ku bibe koleya yên din. Kobanî bo yên xwe ye, hem birîn e û hem derman e. Bêyî wê û gundên wê ji şêniyê wan re namîne jiyan e. Ax Kobanî ax. Kobanî bû li pêş çavê me Bi xwînê danî tîpên navê me Kobanî bû li pêş çavê me Bi xwînê danî Kobanî tîpên navê me. Mîna efsana Kobanî li ber destana. Cîhan dixwîne razên navê.